Kan kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî, kanî çiyayê pir mezin, kanî mêrxasê dilhesin, ka dengê xort û mêr û jin, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Ka Xiznewî, ka Neqşebend, kanî mêrê jîr û lewend, kanî şepal, kanî hevend, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Ka Qamişlo, ka Serhildan, kanî Ferhat, kanî Ciwan, ka Gîvara, kanî Sîwan, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Ka dengê ala sor û zer, ka mêranî, kanî huner, kanî xebat, ka kanî şer, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Dayê bûyî dengê zelal, tavê bi şîn kaş û newal, sêlî li lîlin wek xezeb, ba deng bi çej dil û kezeb, ba tev bizanin rast û çep, ev roje roja Xiznewî, ev roje roja Xiznewî. Dayê bi wî dengê zelal. Tavê bişîn kaş û newal. Sê lîlê lîlên wek xezeb. Ba deng biçe ji dil û kezeb. Ba tev bizanin rast û çep. Ev roje roja Xiznewî, ev roje roja Xiznewî. Kan kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Li gundê Til Marûf Şêx Me'şûqê Xiznewî hate dinyayê. Li vî gundî zaroktiya xwe derbas kir. Malbata Xiznewî xwedî dîrokeke olî ne. Li ser destê wan gelek kes fêrî rêbazên sofegeriya Neqşebendî bûn. Lê Şêx Me'şûq di warekî din de jî pispor bû. Warekî ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê tîniyê wê bûn. Li gel mamostayê Şêx Maşûq ez diçime mala wî. Cihê ku zanayê Kurd lê fêr bû û mezin bû. Dîn dawa emarê dike, ne dawa texrîbê dike. Mal û milk û merqedên malbatê 2014 de li ser destê DAIŞ hatine şewitandin. Kes ji malbatê li gund nemaye. Can timam şikandine, ev derî timam xira kirine. Mamoste di nav vê wêraniyê de ji min re behsa zîrekî û cudahiya Şêx Maşûq dike. 40 salî teqrîben min ders da ez bûm ji sebîn heta bi elfên û eşra yanî 40 salî ji min yanî teqrîben ez bawer nakim kes weke wî ne jîr bû gelkî jîr bû min re derbas gelkî ji tilabê jîrî gelkî jîr bû ku min re derbas bû Şêx Maşûq. Însanekî wilo îhtîram da însanê ji xwe meztir û da ke xasan yê mielmî wî bane yê ev cîlê me û ev tebeqa me ya mielm a vir derê hada kêfa kêfa wî jêr dihat û ê qîmetê mielimtiyê didayê da yanî. ان الحقوق ايها الاخوه لا يتصدق بها احد انما الحقوق تؤخذ بالقوه لن نسمح بعد اليوم ان تنسوا شهداءكم. Şêx Maşûq bawernameya doktora di zanista olî de wergirtibû. Wî ola Îslamê jê dera rizgarî û azadiya gelên bindest didît. Lewma ola xwe parêzerê mafê gelê xwe didît. Piştî serhildana Rojavayê Kurdistanê di 2004 an de Şêx Maşûq weke vulkanekê fûriya û êdî bi dijwarî êrîşî desthilatê dikir. Gotinên herî dijwar hildibijartin û di demeke kurt de bû stêrkeke geş di ezmanê Rojavayê Kurdistanê û mîna belendeyekî aşiqê rizgariyê bi firê ket. Serhildana Kurdistana Sûrî ya 2004 a ewî wextî hat xwe da xuyakirin ku ew bê dudilî li aliyê gelê xwe û kul û derdê wî disekinê. Feşbewlo pîreka jî û kesa kesê kolana tev de piştgiriya wî kirin. Bi vê hêza xurt kete nav kesê ku kar dikirin ji bo berxwedanê ji bo mafê miletê Kurd Kurdistana Sûrî de. Eger tu bipirsî çima îro ez karim wilo bêjim, ji ber ku berê xwediyê min nebûn. Berê ez esîrê fir'ekî muxaberate bûm, karîbû 20 sala min zindanê de bihêlî. Xwedanê karîzmeyeke taybet bû. Bi zimanekî zelal û nêzîkî êş û derdê xelkê gotar didan. Yên li mêj dikirin û nûnedikirin li mizgeftê kom dibûn da ku lê guhdarî bikin. Li vê mizgefta bênav û nîşan hezkirina netewî di dilê Kurdên Rojavayê Kurdistanê de geş kir. Deng û hawarên Şêxê Azadiyê tirs dixiste dilê neyarên Kurdan de. Kesayetiyeke wiha bi bandor metirsî li ba desthilatê çêdikir. Lewma hate tîrorkirin. Piştî ku hêviyên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê gul vedabûn. Yekê me hebû dîsa Murşid Murşalî got Apo bavê min kuştin. Cem rastî gelkî em em gelkî ketin heyecanê û zehmetiyê. Di sih û yekê meha pêncan de sala 2005 hikûmeta Sûriyê xeber da malbata Şêx Maşûq ku wan termê Şêx li nêzîkî biyabana Dêra Zorê dîtiye. Wê demê hikûmetê got ku bandek bi vî karî rabûye. Di yekê meha şeşan sala 2005 de bi amadebûna bêhtir ji 500,000 kesî Şêx Maşûq li goristana Qudûrbek li bajarê Qamişlo bi axa sar hate spartin. Lê vedenga peyv û gotinên wî yên agirîn hê jî di guh û dilê xelkê de germ û gur in. Nexasim dema digot, Maf ne bi xêr û sedeqeyan e, lê bi hêz û zorê têne standin. Cihê xwe ne tenê di dilê oldar, siyasetmedar û rewşenbîran de çêkiribû. Cihekî wî yê taybet di dilê piraniya Kurdên Rojavayê Kurdistanê de hebû. 15 sal di ser oxirkirin û şehîdkirina wî de derbas dibin, heta niha jî dîroka Rojavayê Kurdistanê kesayetiyeke wekû ya wî dubare nekiriye. Rengîn Şero, Rûdaw, Qamişlo. Êvar baş temaşevan hêja û birêz. Careke din di bernameya rasta rast de em bi hev re ne. Temaşevan hêja mijara me îşev li ser misilmantî û siyasetê ye, her wiha Kurd û misilmantî. Temaşevan hêja ji bo vê mijarê mêvanekî me yê pir ezîz ji welêt hatiye, rêzdar Şêx Doktor Mihemed Meşûq Xiznewî. Hûn bi xêr hatine Şêx. Çavê me gelekî bi xêr in. Belê. Şêx berî her tiştî em dixwazin behsa misilmantî û siyasetê dikin. Ev her du peyv bi taybetî di van salên dawî de tevlihevîk di nav cîhana îslamî de her wiha cîhanê bi tevahî de çêkirine. Nerîna misilmantiyê li ser siyasetê li gora dîtina we çi ye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Ve ba'd. Beriya ez yanî cewaba pirsa te bidim Ez dixwazim yanî cihê ku ez tê de ev qenala kurdî ez gelkî kêfxweş im ku ez mêvanê we me. Û di nav vê yanî diriya vê qenalê ez dixwazim silavê xwe bigihînime cemîê Kurda li cemîê parçê Kurdistanê û wextê ku ez bêjim ehlê mî li Qamişlo yanî behreke wa xisûsî hebê gereke yanî heqê min bê yanî ez însanekî bi êşa wa dihisim û ez li wa dipirsim mutleqa silavê mî gelkî germ evê ku vê êvarê li me dihisênin û kêfxweş in ku dengê min dikin Ez silavê min ji we re heye. Belê, kerem ke şêx. Mesela îslam û siyasetê heqîqeten gelekî pê hate leyzandin. Îslam li gora ku bav û kalê me beriya hezar salî fêm kirin, dizanîn ku îslam exlaq in, qiyem in, ew em dê pîvan in yanî. Ew pîvanê ha Dibine weke xetê mezin ji mileta re. Belê. Ama zeman derbas bû, xelk li li mewca dîn siwar bû di gelek mesela de. Sedemê wê çi bûn ku xelk li mewca dîn siwar bû? Dîn yanî qedas meznayîke wê heye dilê însan de. Qudsiyeteke heye. Qudsiyeteke wê heye. Belê. Yanî ez dikarim mîsalekê bêjim yanî. Zemanekî ez naxwazim kima tefasîle bes ez xwazim yanî cih tişt cihê xwe bigirin yanî. Zemanekî xelkê li cem li Qamişlo li Sûrî ma mazot difirota xelkê me yî li Sêbînê wa da. Dostekî me hebû Taban zanam de niha ew jî dengê min dikê yanî kêfxweş dibê ez vê mesela yî dibêjim. Hat Sûrî mazot dikirî. Cemek yekî cemaetê me yê dîndar jê pirsî got mazotê dikirê ji cem kê? Got wela yekî mesîhî heye ez mazotê ji cem dikirim filan kes e navîna. Ya û got kurê me jî mazotê difiroşê. Çima tu cem wî Çima tu cem wî nakirî? Got pisma kurê te gênc e û ev zilam xitiyar e û ştegalîya wî cem qîmet e. Rabû ev dibêjiyê de dibêne pismam mazota got kurê me tênî ne weke evê got mesîhî tênî. Belê. Got çima qey got seyda got qey mazota we îslamî ye? Yanî demek xelk yanî evê got dirajine barê dîn beyreqa dîn fêm dike gelek cara got ê miqabilî wî na xeşîm e xitma Xwedê got te li meselekê xist ez jî mecbûr im lê bihsênim tu xwe ji pirsa û muhasebê xilas dikî. Ji ber wê jî zimanê berê jî berî îslamê jî abatêra û xeyrî wan digot em zilamê Xwedê ne. Em hukm dikin bi navê Xwedê. Di vê warê ha de xelk li gemiya îslamê siwar bû û îstixdam kirin ji bo siyasetê. Şêx ez dixwazim di destpêka îslamê de yanî hin dibêjin ku di destpêka îslamê de bi xwe wek sîstemeke siyasî ji bo birêvebirina civakê hat yan jî Belê. Ev ev gereke miro daîmen bêje û ez dibêjim yanî. Divê daîmen miro sinêrekî bixê nabêna îslamî û nabêna misilmana. Misilman wextê ku ji Mekkeyê hatine Medînê û dewleta xwe çêkirin ji heqê wa ya. Yanî ji mafê va xelka ya ku civateke wa hebê, dewletekî wa hebê. Ev xelkê ha mutleqa gereke bi siyasetê xeber din û mutleqa gereke mezinkî wa hebê û serokî wa hebê. Serokê wa Mutlaqen yanî gereke însanekî xuyayî bê di nava de. Ê xuyayî pêxember bû aleyhî selat weselam. Em heta niha nikarin fesil bikin di navbêna pêxember ku Resûlê Xwedê bû û îmamê me dîn û dîn û axireta me de bû û tev li wê jî zanê me bû. Gelek gundê me hebûn berî sed salî got hatiba wê dê. Ê zane ê ku zanîba binivîsê mela bû. Yanî ji heqê min e îro ez bêjim ê go mektûba bixwînî û ê go bi qereqorê re bidê û bistênê gereke mala bê. Çima berî sed salî mala bû? Pisman berî sed salî ê go dizanî û bixwînê mala bû. Hukmen wê ew ê bi dewletê re bidê û bistênê. Ez rabim qelema xwe derxim ez bêje gereke ji distûra min bê go mala gereke vê tedbîrê bibîne xelet bû. Wî wextî Wî zemanî di wî cihî de ê go zana, ê go ev kom dimeşandin, ew misilmanê me yê ewil bûn. Dimeşandin bi zilamtî, ne dimeşandin bi îslamîtî. Yanî hûn dibêjin di dema xwe de îslam dema hat pêwîst bû ku bi siyasetê mijûl bê, mecbûrî bû. Di dema niha de hûn çawa li vê meselê dinerin? Yanî derbasbûna siyasetê di nav îslamê de, îslama siyasî. Ne got niha, beriya wê jî. Yanî ji kevin ve heta niha misilman wextê got siyasetê de bê ji mavê wî ye. Ew jî wetandaş e, weke ew jî muwatin e, weke yanî weke ereb dibêjin, weke tirk dibêjin, ew jî însanekî kurê vî welatî ye, ji heqê wî ye ku bi siyasetê xeber didê. Bes em dibêjin bere bi navê dîn kar nekî. Bi navê dîn ber ku dîn ku kete meselê de bere yanî miletê min ji min re hinkî bibûrênê zimanê min mufredatê erebî kelîmatê erebî tê de hene lakin mutleqa wê ji min fêm bikin ji ber ku ev çanda me ye kultura me teva ye yanî. Belê. Wextê ez bi navê dîn daweke siyasî bikim ya daweka weke niha min behsa mazotê kir. Belê. Wextê ez bi dîn behsa tişkî bikim mutleqa ez ê miqabilî xwe Lexû dikim, iqsa dikim, ji meydanê derdixim. Ev na karê siyasî pê nabê. Weke çawa niha mesela ez ê bêjim ez zilamê Xwedê me. Yanî maneyê ez Hizbullah im. Wextê ku ez Hizbullah bim, xelkê başqa evê di muxalefeta min de mane çi? Hukmen mane mane Hizbul ê ne Allah. Ê ne ne Allah. Belê. Ê wextê ku ne Hizb ne ne Allah bin nema karê xebatê bikê. Ji ber wilo Pêxember aleyhi salatu weselam hesabê vêna kir. Gelek cara pêş texiliya wextê gotiye misilmana gotiye entum e'lemu bi şuûnî dunyakum qesda wî kes îstixdama dîn nekî. Yanî hûn bêtir bi bi karê xwe yê jiyanê Ez dibêjim wextê ku ez bêjime mêrkê textor were ji min re erd biçêne ez dibêjime malê derbas bi xurfa emeliyata ûrê nexweş veke ez te'dê li di xelka dikim. Yek jî ez te'dê li nexweş dikim Ku me yekî nezan xiste xurfa emeliyatê. Ya du ez te'dê li malê dikim ku ez sim'eta wî di nav xelkê de xira dikim. Ev însanî hawê sibe di nav destî wî de mirê. Çima çi heqê min li malê heye ku ez wî bixime xurfa emeliyata? Mala gereke di nav qîmetê xwe de bimênê. Mala mala exlaqê min ji min re dibêjê, terbiyeta min dînî ji min re dibêjê. Ez muhtacî wî me di axireta min de, bere nekevê warê gemarê de. Yanî Musa fêm kir şêx ku Kesê misilman heqî wî mafî heye ku siyasetê bikê lê mafê tu tevgerên siyasî tune ku îslamê bi kar bînê îstemal bikê ji xwe re. Ev xulasa wê ev e. Li ser di van salên dawî de tevgerên siyasî îslamî çêbûne li dinyayê û bêguman rojane rojane di medya û çapemeniya dinyayê de behsa wa tê kirin. Hûn li ser wa çi dibêjin? Ez yanî ev hereke û rabûnê misilmana bi navê îslamê ez yanî gelekî jê ditirsim. Heta gelek misilmanê me ku cara ji me dipirsin te em misilman dilê me paqij e û atîfa me heye û zemanê berê jî weke ku dibêjin li tembûra vê biratiyê hatiye kirin yanî biratiya îslamî biratiya îslamî wextê ku ev meseleyê îslamê têne holê ez gelekî jê ditirsim. Çima? Ji ber ku weke niha eva eva min got yanî tê rabê Ew qedaseta îslamê, ew kirasê îslamê tê li xwe bikî. Di bin wê kirasî de tu beşer î. Tê kevê xeletiyê de, tê şaş çê, tê bi ekonomiyê leyzê, îhtîmale got tu diziyê bikê, îhtîmale got hîla li xelkê bikê. Bir got ez dibêjim pêxember aleyhî selat weselam însanekî masûm e di pêxemberiya xwe de. Lakin ji xeyrî ji xeyrî pêxember heta Ebu Bekir bê, Umer bê, Usman bê, Elî bê ji ev qa mezinê me ez we îtîqad nakim masûm. Wextê ku tu kirasê îslamê li xwe kî û tu li dirabê pêşiya min dilebitê kar dikî û tu qîma te nayê jî ku ez li te meyzê nim ke zilam. Tu dibê daîmen li meyzê ku ez zilamê Xwedê me. Hinganê ez tirsim ew qa gemarê te li ser îslamê bêne hesêbî. Û me kir. Ji ber lo jî niha ku însanekî emelekî pîs dikê li Ewropa bê, li Amerîka bê, dibêjin dibê filan kesê Efrîqî wilo kir, filan kesê Ercentînî wilo kir. Illa ku misilman bê, dê filan kesê misilman wilo kir. Erê dijmin hinkî, eger em bêjin dijmin in ev camêrê ha, erê mesleheta wa wilo ya, welakin me jî ev ev kert me da wana. Me jî teserufatê gom kirin, min got ez ne bi kurdeyata xwe dikim, ez ne bi erebiyeta xwe dikim, ez ne bi tirkiya xwe dikim, ez navê Xwedê û pêxember dikim. Ew jî got ku ev ne Xwedê me ev gemara ha. Berî çendekî ez mîsalekê ji te re bêjim. Malakî me ştexilî, yanî em naxwazin nava bêjin û em mîsaê bigihîne xelkê. Malakî me ştexilî got ez neseba xwe dikime bin lingê xwe de. Belê. Xort neme hatin cem me, got pismem ev camiya te ji me re nema lazim. Bay, em nema têne camiyê. Kuro çima lawo? Ev zilameke xelat bû. Got pismam, got bi Xwedê got îro Umer ibn Xetabê te li vir bana û ê weke wî malî bêjî. Ev îdeolojiya we ya. Ji ber ku malê wextê ku ştexilî ne got ez ke zilamekî koçer, botî, kurmanc, ji Sinceqê ez vê ştexalî dibêjim. Bi navê Îslamê got. Ser minbera pêxember bû û bi navê Îslamê got. Ji ber lo ez gelkî ditirsim ku ev gemar wer yanî çêbê yanî ez herîs im ku gemar negihê cila îslamê ez bi gelî xelkê rehmê li îslamê bikin. Nuqtekî dî wextê ku dirabê bi navê îslamê dixebitî nikarî xizmetê ji xelkê re bikî. Çima? Ji ber ku nazariya min nîne. Nezeriye yanî ez karim bêjime xelkê îro wek mazota îslamî heye ez ez ser wê meselê disekinim. Ez nikarim mêrik got ku mane hûn mazotê hemî ji refîna Humsê tênin. Ez nikarim îro siyaset cuhdekî beşerî ya. Netîca tefeula hedarata ya xelkê li ser ava kiriye. Dibê ku rast hebê, dibê ku çep hebê, dibê ku normal hebê, dibê hinek hebin muhtemê dibêjine we Hizbul Xudur filan ila axirî bîa ila axirî. Ez wextê ku îslamê terh dikim di sahê de ke hereke siyasî ye manavê ez bêjime wana ez dibê nezerî ke mî siyasî heye miqabilî a komûnistiyê miqabilî a lîberalî. Hûn dibê ev çê nabê şêx. Ez dibê tu nikarê wê ew iştexaliya got nezerî dibêjî tu nikarê tetbîqê bikê bi navê îslamê. Ber got îslamê de pîvan hene. Pîvanê exlaqî hene yanî exlaqê siyasî. Yanî Edalet gereke hebê, musawat hebê, şûra gereke hebê. Ev pîvan ez bi te re. Bes tu nikarê bê cemî'ê tefasîlê di nezeriya îslamî de li cem hene. Ez mîsalekê bêjim. Eger me gote wa me got heyra ve em ê rabin dewleteke îslamî çêkin. Em Kurd bin, Ereb bin, Tirk bin, Faris bin, Alman bin, em ê rabin dewleteke îslamî çêkin. Pismam ka ji min bêje hûn çawa hûn ê serokê xwe îslamî îxtiyar kin? Ez dixwazim wê bê em ê vegerina dewra seadetê. Dewra seadetê teyit vîtoyê ji min re ez misilman im yanî ji min re ser serê min û bavê min. Ka dewra seadetê ez ê nîvisênim nîzama îslamî çilo ez gora wê herim. Pêxember aleyhî selatu weselam erê pêxember bû bes eynê wê de serokê dewleta Medînê bû. Ti ev ev pêxemberê ha ev serokê dewletê em nabê pêxember aleyhî selatu weselam ev serokê dewletê got mir kes dewsa xwe de nedanî heq da misilmana got hûn ji xwe re deynin ev yek nuqteya got ew proja got dibêjê ne rast e eger mewdu yanî mesele îslamî bana pêxember ne meqûl e meselekî îslamî li hêviya cuhdê beşerî bihêlê wê pêş teqlî bana welakîn ji ber ku berê ji me re camêr gotiye munsif bû muxlis bû dîn istismar nedikir got entum e'lemu bi şuûnî dunyakum win meselê dinya xwe win bêhtir pê zanin me jî ji xwe re karê we çi bê wilo bikin vêca wextê ku pêxember mir civatek rûnişt Ebûbekir neqandin. Ez ê nivîsênim naxwe mana wê dewleta Îslamê de gereke zilamê zana û aqilmendê me rûnin yekî ji xwe re mijar yekî ji xwe nav hilbijêrin. A hilbijêrin. Me nivîsand. Piştî du sal û nîva Ebûbekir mir. Belê. Ebûbekir wek aberê nekir. Li hêviya civata aqilmenda nehişt. Got piştî min re gelê cemaetê piştî min re Umer. Wî biryar da wek Wî biryar da. şixulê melekan ha. Wextê meleka. Erê. A. Umer çend salekî me hate kuştin. Elî hat. A, Umer go hûnê lejnekê çêkin şeş zilama. Ev şeş zilamê hewinê wakine xanîkî da, derî hûnê li wa darin. Sê roja yek ji xwe neqandin baş e. Ne neqandin hûnê serê wa jêkin ji ber ku ev ne her keskî ji xwe re dixwazî. Belê. Ev bû riya siya. Piştî ku Usman hate kuştin, em bijnê feraq siyasî çêbû. Belê. Va boşliq çêbû, valayî çêbû. Belê. Misilmana her kes kî ji mala xwe baz dan li deriyê Elî xistin. Got pisma more trêna me bêş fêr ma, were bajo. Ev rêkî çar e. Belê. Elî got hate birîndarkirin, hate kuştin. Elî got bere kurê min dewsa min de bê. Çiqa hurmeta min Seyîdna Elî re heye û ez wî îtîbar dikim di gelek mesela da yanî muqtedayê min. Bes ez ti carî li zilama namêzênim got xeletiyê wan nînin. Belê. Seyîdna Elî ewwel şexsê got nizama irsiyet çêkir. Belê. Got mir, got got bere kurê min Hesen bê. Hesen kire dewsa xwe da. Ev ev pênc şikil. Hesen çar pênc meha mêzand got nikarî mucadelê bi Muawiye re bikî. Muawiye insanekî jîr e û jêhatiye û û qulpa didê meselê. Rabû Bakirê got pisma mora em ê em ê tîfaqiyê xwe çêkin. Anlaşma weke dibêjê. Heyra niha tu rab ez ê tenazulê ji te re bikim. Tu bibe serokê dewletê. Welakin got bimire wê ji me re bê. Yanî weke em bêjin tebadul sulta beyne aîleteyn çêkir. Navbera du malbata Navbera du malbata desthilatdariyê bê guhertin. Aha. Ev timam çiqas zêde çêbû sêh salî de. Ez wextê ez bêjim Amerîkê misilman. Heyra were ez ez misilman im. Belê. Ez ne mumkin e sinêrê îslamê derbas kim. Belê. Ka were li gora got tu dibêjî, li gora fikrê îslamî em çawa dewleta xwe binezimênin? Di sêh salî şeş riyê te hene. Belê. Ez nîzama xwe li gor li kuja li gora kîjanê çêkim. Wê çaxê şêx yanî mirov nabêje ew tiştên ku niha dema îro de çêdibê bingeha wê esasê wê ji wê tevliheviya wê demê ye. Dibê. Ema vêca ew tevlihevî ne ez dikim bêjim ew beriya ku ez bikim wê dê ez ê bêjim ê de ev şeş şiklê ku te çêkirin sih sala de. Kîja ji we a Xwedê ye? Mutlaqa nikarê bieyînînî. Ne yek jî we a Xwedê ye. Ev hemî jî cuhdê beşerî bûn. Li gora fikirê we, li gora zanebûna we ji xwe re dimeşandin û îro. Eger milet pêş ketibê di qirnê 21ê de xelk dibêjê heyra ew mesela ku aqilmend rûn em ji wê xilas bûn. Mesela ku yek bêjê filan kes dû min de em ji wê xilas bûn. Hilbijartin hene. Hilbijartin heye û sandîqe hene û sindoq hene û întîxabat hene. Hînganê gereke em misilman destekî vê bikin. Belê. Wextê ku xelkê xelkê misilman neqandin ku heyra hûn li pêş bin. Em mutleq iftîxarê pê dikin dê wek misilmana firazekî baş, çand, heta ku xelkê guh da we. Û wextê ku di hilbijandinê de misilman paş ketin, gerek e misilman xwe bidine paş, eybek di we de heye birayê min. Belê Şêx, ez dixwazim li vir vegerîm yanî ji bo ev pirsa yekê me gelekî dirêj kir, encama wê, netîca wê. Gor min ji axaftinê we fêm kir, yanî heta dereceyekê mirov dikare bêje tevlî ku hûn şêx in jî meseleyên elmaniyetê, laîsîzmê li cem we xurt in. Yanî hûn cudahiya fesla dîn û dewletê ji hev dû dikin. Bi tekîd ez dawa wextê ku ez daw dikim jî ez ne ji xaricê dînê xwe behs dikim. Ez muteqid im dînê min dibêje min gerek e tu dînê xwe ne lewtênê bi va leystika. Yanî dîn ji dewletê cuda bê. Cuda bê. Heta ez mîsalê ji te dibêjim. Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku zilamê xwe dişiyand Mufawadeyê bi xelkê re dikir, yanî ji bo xatirê ka sulhek bê, rabûn û rûniştine bê. Em jî wilo dikin. Ha meselem got welatê Kurda de got xwînek hebê, jineke revandî hebê û ên bêjine şêx wê bê seyda were bide pêşiya me. Wextê ku em diçin ew miletê Kurd ne misilman e, dibêje min dibê şêxê min qurba mezê ka bê Xwedê û pêxember çi gotiye em ê weke te kin. Ez mecbûr im ji wan re bêjim heyra mezê ez weke Xwedê û pêxember nabêjim. Ji bo ez hîlal we nekim. Ev tedbîr pêxember digot. Wextê zilamî diçû devera mufewadata bi wan re bikê, dibêje we înhum aradûke en tunzîlehum ala hukmillahî fela terda. Yanî? Fe inneke la tedrî etusîbu hukmellahî em la. Yanî eger va xelka xwe sparte te, Got heyra mezê mezê bê ka Xwedê û pêxember çilo gotiye hukm bike razî neba. Ji ber got tu beşer î. Mumkin e tu şaş wê kêlîkê tu hukmê Xwedê dibêjê yan tu xelat dibêjê. Sed tiştê başqa heye tesîrê li te dikê. Welakin enzilhum ala hukmik. Ji we re bêje bê heyra ez zilam im, ez insan im, aqlê me heye, zanebûna me heye. Li gora fikrê xwe û zanebûna we ez zanebûna xwe ez ê xizmet bikim ji we re. Mumkin e ez şaş jî bibim. Mumkin e ez şaş bibim. Ev eynê la ilmaniyetê ye. Taban ilmaniyeta ku ez dibêjim yanî tu Cudabûnê bixê nabêna dîn û siyasetê. Ne bi şiklê ku di nav welatê misilmanan de çêbû, di nav tirka de, di nav ereba de, elmaniyet, yanî mana wê na dijmineya dîn. Na, qîma me nayê. Yanî mebesta we, qesda we bi laîsîzmê, bi elmaniyetê dîn cuda bê ji dewletê ne ku dewlet li dijî dîn bê. Belê. Şêx spas ji bo vê meselê. Em vegerin mijarek dî ji ber ku Bêguman em Kurd in, hûn bi xwe jî Kurd in. Em vegerin ser mesela misilmantî û Kurda. Yanî ev mijarek pir giring e û ez texmîn dikim bi milyona jî temaşevanê me yê Kurd meraq dikin ji devê we bibihîzin li ser vê meselê hûn biaxivin. Gelek axaftin tê gotin, 100% bawer im ku we bi xwe jî guhdar kiriye, we ji devê bi hezarê insana bihîstiye. Dibê netewên dinyayê, miletên dinyayê ê misilman hemika feyde ji misilmantiyê girt Tenê Kurda nekir. Yanî her kesî misilmantî kire qurbana netewa xwe, miletê xwe û bûn dewlet, lê tenê Kurda misilmantî xwe kirin qurbana misilmantî. Hûn ser vê meselê çi dibêjin? Te dît Kurdê me dibêjin dibê derew li miriya dibin. Derew li miriya dibin. Çima dibê derew li miriya dibin? Ku ê mirî ne hazir e. Tu nikarî hesab jê bixwazî. Nikarî hesab jê bikî. Mesela wî jî di nav destê de dimênî. Dimênê tu hûjdanê xwe. Mesela İslamê û dîn yanî bi şeklekî komîtî yanî am. Mesela Xwedê li hêviya axiretê hiştiye. Yanî ev dinya hat meselekî îmtîhan e. Belê. Eger deqe bi deqa ro bi ro em dibêjin tep Eger bi ro bi ro tap li serê xelkê ketibana, mutlaqa xelkê îstismara dîn nedikir. Xelkê şiyar bûbana. Lakin ji ber ku maye tişkî winda, tişkî maye li alema axiretê, her keskî li êzingê xwe dipirsî. Her keskî ji xwe re îstismar dike. Kurdê me di vir de Ez nizanim ka çi qederî yanî ilmê fîzya pê xeber daya, ilmê tibê pê xeber daya, lakin dibêjin dibê niha di Ewropa de gelek nazariyatê nû hene, dibê însanê mucrim, însanê gunehkar, dibê belkî tiştek di terkîba wî de hebê berî wî dê Di gênê wê de, di gênê wê de, yanî weke dibê cîna wî nizanim cîna wî nade tiştek heye. Ez îtîqad dikim li gora îxtîla yanî danûstandina min bi miletê min re û ez jî yek ji wan me yanî. Ez pê dihisim. Ku weke weke tiştekî nuqtekî zeîf di cîna me de heye. Ew nuqte çi ye? Ew nuqte daîmen em saf in. Daîmen em xwe dispêrine xelkî. Daîmen em ji xelkê yeqîn dikin. Tiştê ku me îmana xwe pê anî em daîmen îxlaseke me zêde jêr heye. Ji xwe li me zêne. Wextê merikê Kurd komunîst bê ne weke xelkê ye. Zêdeyî xelkê komunîst. Wextê ku misilman înî îslamiyê bigirê zêdeyî Eger kes karibê miletek karibê te dît te got cemî'ê mileta fêde ji îslamê dît ew heqîqetek wile ya. Lakin ez bêjim eger miletek karibê bêjê îslamê te'del min kiriya kî bêjê mêrkî ereb nikarê bêjê. Ji ber ku mêrkî ereb nebû. Bi xêrka îslamê bû. Bi xêra îslamê bû tiştek. Bû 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 însan. Bû dewlet. Bû dewlet. Nû bû nû bû xwedî ziman. Bû xwedî kultur yanî çand nav xelkê de. Belê. Musulmanê me dikare bêje bûne melîkî ekser minel melik. Belê. Yanî ji mêrkê ereb jî îxlasa wa çêtir dibû. Ez vêna nakime kêmayî ji we re. Welakin pêxember dibêje eleyhî selatu weselam dibê lestu bil xibbî welel xibbu yexde'unî. Belê. Dibê ez ne xedar im. Belê. Bes ez nahêlim mêrê Kesê xedar jî kesê xedar bixapîne. hilal min bikê. Bixapîne belê. Ez ne tanê di mêrkê kurd de dim çima tu safî, çima îxlasa te ji na. Aslen ev tişkî mezin e, serê me bi te bilind e. Bes tu ne muxlisekî wilo bê, tu safîkî wilo bê ku xelkê nemuxlis hîlal te bikin. Û di netîcê de wilo bû. Û di netîce wilo bû. Belê. Di tarîxa ku derbas bû, daîmen miletê kurd li xwe dimeyzand birayê piçûk. Û ev na birayê mezin in. Weke çawa Xwedê di Qur'ana Kerîm de dibêjî, Ve inne kesîren minel xulataî leyebgî ba'duhum ala ba'd. Gelek cara şirîk te'dil xelkê dikin. Belê. Mêrkê kurd piştî tecrûba hezar salî, me'el esef, niha gelek ji me hene, hê em dibêjin, na şirîk te'dil şirîka nake. Belê. Birayê mezin te'dil birayê piçûk nake. Yê pisma ma dibê em dibê ma Şam dûr e ma şar dûr e. Kalê meyzî. Belê. Di xîlala tarîxê de di di vî zemanê go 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 derbas bûye. Netîca ku çê bûye ne weke ku tê dibêjî. Ji ber wilo em niha yanî gelekî em xebatê dikin ji bo miletê Kurd di netewiya xwe de bixebitê, li heqê xwe, li mafê xwe bipirsê û ne ku mana wê ne dijî dînê xwe ya. Ew dîn û heq heqê te, hiqûqê te, zimanê te, çanda te, kultura te û tu jî weke ey însanî, weke ey milet. Mirov dikare bêje ne dîn, şaş min fehm neke şêx, netewên din, miletên din bi dîn Kurd xapandin. Mutleqa. Û Kurd bi xwe hatin xapandin di vê meselê de. Ewelen wa îstiqlala dîn kir û gelek cara em jî bûne sebeb. Yanî îro dem nema dema ku em hîlale bikin. Belê. Ev ereb jî carna mustelahata îstimal dikin em ji wa elmî ne. Welew tetbîq nîne. Belê. Dibê dibê el yewm yewm şefafîye. Belê. Îro roja Roja tenikbûn û zelalbûnê ye. Zelalbûnê ye yanî. Belê. Em mecbûr in jev re zelal bin. Belê. Heta min jî em dibê basama tilhê me, Belê. îmzê me alîkariya va xelka kirina. Bi çi rengî şêx? Bi na, bi mesela şuûrê îslamî, atîfa îslamî. Belê. Ez ji te re mîsalekê bêjim Kerem kir. û û teban miletê min zanê gelek cara min ji wa re gotiye. Belê. Ez civatekê diştexilîm, ez jî weke ey nor, yanî melekî normal, ez mecbûr im, ez mela me, şaş kamil serê min e, ez ê behsa exlaq kim, Belê. behsa qenciyê kim, behsa îslamiyê kim. Xortekî me yî Kurd rabû di wecihê min de sekinî. Got Seyda qusura min efû ke ez ê tiştekî ji te bêjim. Tu zanê tu îro dewra ku tu dilîzî yan ê ku beriya te leyîstîn zanê çiqasî gemar e? Ê ez zanim dewra ku ez dikim dewrekî gelkî paqij e. Got na dewrekî gemar e. Ê got ka ji min re bêje çawa ye? Got Seyda em weke ehlê gundekî bin. Em xwediyê gundekî ne. Tu jî melayê me yî û tu zanê ku Kurd çiqasî qedrê malê digirin. Min got wela xebera te heq rast e. Got demekê çend olê ereba xwediyê kona hatin di riba gundê me de di bêndera de konê xwe danîn. Em jî mihvan mihvanê Xwedê ne. Em ji we aciz nabin. Got hatin xwedî pezin di bênderê me de di erdê me de heywanê xwe çêrandin. Piştî ku bû çaxê cuhtkariyê me gote we heyra erdê me vala kin. Em ê rabin cuhtê xwe bikin. Got wela em naçin ev erda me ya. Xort gihane hev got erd û erd weke hev e, erd û namûs yek e, qîma me nayê. Me raşte tifingê xwe em çûn mêrkê ereb ji ji riba gund derxin. Got tu seyda got ketî pêşiya me da. Te got law em em bextê Xwedê den law ev ev keska ev keska pêxember bê te dirajê şaşka xwe ji bo xatirê atîfa dînî îstixdam bikê. Got law ev keska pêxember bê di navê na we de û xelkê de law. Ma hûn zanin ev kî ne? Hev di nekujin. Me got ev kî ne seyda? Got ev zaroyê sahabiyan e, ev ereb in, ev zaroyê pêxember bin, pêxember in. Ev in ê got Quran ji me re anîn lawo. Ê got me dihên dayê da yanî îştixaliya malê dikeve ser ya da. Yanî mesela em ê em ê rabin dijiya pêxember bikin. Me got heyra xelefa me li Xwedê reba dîn ber ji reba gund ber ji ware bê. Heqê me çû. Piştî qederekî got hinekî Tirk hatin. Got wa jî riba riba gund bir. Belê. Got em dîsa rabûn, qîma me nayê. Mala got Seyda got tî dîsê ketî pêşiya me da. Te got hûn dizanin ev kî ne? Got kî ne? Ev vêce kî ne Seyda? Got law ev zarokê Sultanê Osmaniyan e. 500 salî, 400 salî xizmeta Îslamê kirine. Sultanê wa Sultanê Birr û Behrê bû. Sicada xwe didanî ser avê. Got wellahî em jî wilo pê estirîn. Me got heyda Ew jî çû. Ehla û sehla. Got piştî qederkî dî hinek ji Farisa hatin. Belê. Qismek ji gund birin. Got ew jî me qîma xwe neanî. Got dîsa diketî pêşiya me da. Belê. Te got hûn zanin ev kî ne? Got Seyda vece çî mesele ya? Got law ev na, got ev şîa alê beyta pêxember in. Ev cemaetê Hesen û Husên in. Got tu zanî ji min re dibêje vece û tu zanî wextê got behsa Hesen û Husên bê girî hêstirê malê jî tên. Belê. Got ev zanê ev ziriyeta Hesen û Husên in. Ev xwediyê Kerbela û Aşûrayê ne. Got mele meyzan. Got em weke malê bikin em jî pê re bigirîn. Got wê got wê riba gund jî dî ji çi. Tiştek name. Em mecbûr bûn qusura me efû ke seyda. Em mecbûr bûn got seyda em em dexîlê te ne rab ji cem me barka. Me ne tu zarwê sehabiyê te divin. Me ne tu zarwê sultanê Osmaniya divin. Me ne tu zarwê şîa alê beyta te divin. Kerem ke sedrê ji gund çi. Belê. Taban wextê gotin vê meselê meyzê meyzê bê min kemala Çiqa te'del xelkê jî kir bi navê dîn û eynê zeman de min te'del dînê xwe jî kir. Û miletê din jî çawa dîn bi kar anîn li hemberê din. Miletê din jî kire weke sîlahî di wecihê xwe de îstixdam kir. Şêx ez li vir dixwazim yanî xalek gelekî giring e ji bo kesên me yî kurd ê dîndar ên misilman ku piçekî belkî bi rengekî bi guman nêzîkî meseleyê kurdayetiyê û netewetiyê dibin. Nerîna Îslamê li ser meseleyên netewetiyê, di Îslamê de însan dikarê xidmeta miletê xwe û netewa xwe bike yan na? Mutleqa. Çawa? Berî hemî tiştî mero însan li nîzama Îslamê meyzênî di mîrasê de. Belê. Eceba ku ez bimirim kî malê min dibê? Kurê min dibê ya cîran dibin ya xerîb dibin. Kurê mirov Kurê min dibê. Belê. Ji ber ku elaqeke min xwînê pê re heye. Belê. Ku ez xeletîkê bikim ez min mêrek kuşt. Kî xwîna min didê? Kurê min didê yan ê xerîb didê? Belê. Mutlaqa kurê min didê. Ew elaqa muhterem a. Belê. Ji ber wilo jî dehê ehadîsa hene di wî rexî de. Weke çawa gotiye xeyrukum xeyrukum li eşîretihî. Taban eşîre di wî wextî de daîrek bû. Ew daîre çi piçûk bê weke malê yanî malbat û çi eşîr û çi mezin bê bibe mesele bê netewî. Taban însanê ku gelkî exlaqê wa bilind dibê bilind dibê ji netewî jî derdikevê. Xizmeta beşeriyetê siê dikê. Weke çawa pêxember gotiye El xelqu iyalullah we ehebbukum ilallahi Enfe'ukum li'iyalihi yanî çiqat karibê daîra xwe xeleka xwe tu mezin bikê wil qasî tu di îslamê de bilind dibî. Ema ne mehna wê gereke tu guh nedê kurê xwe, ne tu guh nedê gundiyê xwe, tu guh nedê miletê xwe. Ez mîsalekê ji te re bêjim, mutleqa belkî mela zanin Li ser meselê bibûre şêx, li ser meselê îslam û çawa însan dikarê xidmeta miletê xwe bike. Ez dixwazim vê bêjim. Belkî mutleqa mela zanin, lakin belkî gelek xelkê amî nizanin. Li cem me ke misilman zatekî muqedes muhterem ji Hezretê Pêxember mestir heye? Mutleqa nîne. Pêxember aleyhî selatu weselam di Xezwa Bedirê de mal bela kir. Mal da pismam û kuramê xwe. Da ehlê Mekkehê ê ku mihacir bûn. Û qesda wî jî ne ku yanî ferqê bike nabêna xelkê de. Ber ku ehlê Mekkehê ku hatibûn mihacir bûn, tişkî wan nebû. Ji dera ku çavê wan xelkê bê, pêxember got ez ê dime wa, da ev ji bin vê ziletê xilas bin yanî. Mal da wana. Ştegalî di nav Medînê de gera ku pêxember aleyhî selatu weselam mal da ehlê xwe û em mehrûm kirin. Malûm e pêxember pê êşa. Yanî ez însanekî weke gotiye weyleke men ye'dil îza lem e'dil. Wextê pêxember edaletê neke wê kî edaletê bike. Rabû bakire mezinê wa Se'd. Se'd ibn Ubade bi gomana min bakiriyê da got ma meqaletun weseletnî min qewmik. Ştegalîk ji miletê te gihayê min tuhme min dikin dibê min yanî edalet nekiriye. Nekiriye xwedî li însanê xwe derketiye. Xwedî ez xwedî li însanê xwe ketime derketime. Se'd gotiye hiye kema kema belagetke ya Resulallah. Gotiye wala ew ştegalî rast e weke ku gihaye te. Belê. Malûm e pêxember dixwaze wî îstixdam ke berî wî bidê miletê wî na dibê heyra her wa ji min razî ke. Got ma ra'ya te çi ye? Te dibê çi Se'd? Se'd. Ez xwazim misilmanê me gelkî li vê bisekinin. Seed ne izla haşa ne zilamekî minafiqa. Seed ne zilamekî gawira. Seed sehabîkî gelkî pêşketiye li cem pêxember. Nêzîkî pêxember. Nêzîkî pêxember. Tevlî wê jî wextê pêxember jê pirsê gotiye tu çi dibêjê? Gotiye ma ena illa raculun min qewmî. Gotiye ya Resûlê Xwedê ez jî zilamek ji miletê xwe me. Yanî ez însanekî ne ji Amerîka hatime. Ez ne ji Îsraîl hatime. Ez ne ji ji Malezya hatime. Ez însanekî ji vî miletê hame. Mutlaqa ez ê Ez ê êşa wî hisim, tiştê ku jê re baş bê ez ê pê kêfxweş bim, tiştê ku te'dê lê bike ez ê pê êşim. Ma ena illa raculun min qewmî, ez yek ji miletê xwe me. Êdî Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye heyra wa ji min re kom ke û ew razî kirine. Gotiye xelk ku pera ji xwe re bibin, dînar û dirhema bibin, ez ji we re bimênim. Yanî nuqta min Se'ed Ev zilamê pêşketî, zilamekî gelkî zane li cem Pêxember, got ma ena illa raculun min qewmî û Pêxember negot hiş! Tu gawir bûyî. Hiş tu ji dînê xwe derketî. Çima gelek di nav me de meselen kesên ku bi em bêjin bi kurdayetiyê bi neteweyetiyê mijûl dibûn hinek kesên dîndar digotin evana kafir in, minafiq in. Tişkî wisa rast e. Çê divê bibe yan na? Ev em dibêjin wed'u şey'î fî gayrî mewdi'ihî. Pêxemberê pêxemberê me aleyhî selatu weselam dînê me nehê kiriye ji esebiyetê. Belê. Esebiyet ne mana wê tu ji miletê xwe re baş bî. Esebiyet yanî mana wê ne tu bi miletê xwe re bê zalim ya mezlûm. Pîs ya qenc. Yanî weke cawa hinek dibêjin carna heta kurdê me jî niha dibêjin. Taban a kurda feqîra ridûd ef'al e ji qehrê xelkê ye. Reaksiyon e yanî. Hinek dibêjin dibê ez pîsê kurda nadime bi qencê xelkê. Dînê me dijî vê re. Ez va niha ez ser qenata kurdî me ez Zilamê kurdî baş ez nadime bi erebê pîs. Ez nadime bi sed erebê pîs. Nadime bi ser sed tirkê pîs. Û di eynê wext de ez zilamê tirkî baş, zilamekî erebî baş nadime bi sed kurdê pîs. Wextê ku ez ketime wî warî de me got însanê ku ji xwîna min bê ez pê re rast ya ne rast, zalim ya mezlûm, Îslam hinganê dewra wî ke exlaq. Mudaxele dikê dibê ev na tu xelat çûyî gereka tu paş vegerê. Me'elesef û mixabin yanî gelek ji misilmanê me tefsîra vêna yanî tu bi netewiya xwe re tu bi miletê xwe re baş bî hemî di vî warî de lê meyzandin. Şêx tesîra cehaleta însanê dîndar li ser doza miletekî çi ye? Yanî yekî dîndar heye, di nav me de gelek dîndarên cahil jî hene. Hûn ji wa bêtir ji me nas dikin, bêguman ji ber ku pratîkê de hûn belkî rojane wa dibînin. Tesîra cehaleta însanekî ku bi navê dîn van dike li ser rola wî di civakê de û di nav miletê xwe de çi ye? Ev xelkê aqilmend temam vê nazanin û zana min de ev emsîlê ha û yanî me em dibê mesel di nav cemîê mileta de hene. Ez karim a erebî bêjim. Ereb dibêjin edûun aqil edûun aqil xeyrun min sedîqin cahil. Yani dijminekî bi aqil. Dijminekî bi aqil çêtir e ji dostekî te yî cahilî ehmeq. Belê. Wextê mêrkê dîndar ehmeq bê ew ê mutleqa te'dêl xwe jî kê wê te'dêl xelkê jî kê. Berî her kesî wê li miletê xwe bike. Berî her kesî wê li miletê xwe bike. Belê. Ez karim vê bêjim, ji ber ku miletê me jî ne bi zimanê xwe dixwênê, xaseten dîn. Heta îro yanî îslama kurdî nîne. Yanî mêrkê tirk heta ku ne ne di hicra de rabûbê, ne di medresê îslamî de rabûbê, normal tirk a. Ha, kultura wî jê re rê divekê ku rajê kitêbeke îslamî ji xwe re bixwînî. Bi zimanê xwe. Bi zimanê xwe. Ê ereb jî wilo ye, ê malîzî jî wilo ye. Ez ke însanekî kurd, ez nikarim îro dînê xwe bi zimanê kurdî bizanibim. Ji ber ku yanî çi xelkê li me me kiriye qaçax û çi miletê me texsîratî kiriye, malê me nenivîsandiye. Bi milyona însan jî mimkin e wan teksta dixwînin fehm nakin jî nizan bê çi ye jî. Fehm nake. Hinganê mecbûr e ji xelkê bistênî. Rîsala min doktora di vir de ye. Et-teqlîd û etheruhu fil fiten el-mezhebiyye. Yanî wextê însan tebayiya xelkê bike daîm ez fêm nakim. Weke weke zemanê berê me taban hurmeta me gelkî ji cemîê mileta re heye û di bilxisûs ji miletê me re yanî çi eşîr bin yanî mesela Omerî dibine xalanê me jî yanî. Yanî wextê ku ez vê dibêjim ne li cem Omeriya ev mesele merûf bû yanî digo Etmankî û Mehmûdkî. Yanî wextê ku mesele kete wî warî de Cehalet dewrekî gelkî qirêj pê bê dileyzî. Taban ez tişkî nizanim. Ew ê mezinê min Mehmûdkî ya yan mezinê me yî misilman a ya mezinê me yî mesîhî ya. Ez tişkî ji dînî wî nizanim. Ez cahil im. Ez nizanim bixwînim. Ew ê me ajoyî. Wextê me ajoyî gerê gerê bikê gelek newalê pîs de ez xwe nehisim. Belê. Yanî di di mesela fermanê de. Feqîrê Kurda ew jî em dibêjin bi erebî em dê ew jî dahîb ew jî qurban bûn. Ew jî qurban bûn. Sebebê wê cehalet bû. Cehalet Ji me re digotin digo hinek va xelkê me mesîhiye digo em di newalê de newala bûnis re digo em derbas bûn digo hinek ji va çetê Kurda ketine pêşiya me de tifing xistine serê me de go yala misilman ba. Ê heyra go mele meyzan go ev zilam wê me kujê. Em ê Mûsayê re bikin. Ka bê dibê çi weke wî. Me go heyra bê misilman bin. Ka çilo dixwaze go misilman bin. Ê me go misilman bin. Ê go divê eşheda xwe bînin. Ê go heyra bê eşheda xwe bînin. Ka til pêşiya me here. Ê go na ez nizanim. Ew mêr nizanê. Hatiye yekî. Nizanê. Hatiye yekî misilman bikê. Û nizanê. Nizanê eşheda xwe bêjî. Go rabû me ji hevalê xwe re got me go heyra vêce em kuştîna. Madem mêrik hê nizanê eşheda xwe bînî. Ev temam taban cehalet. Yani ev jî ser cehaletê û çawa dijminên Kurda Kurd bi kar anîne bi navê dîn. Ew Kurdê ku raştê tifingê xelkê dikuje ku misilman bî ew insanekî cahil e. Lakin ê ku ew şiyandî ew na fêm dike ew ya wek ereb dibêjin ya'rifu min eyne tu'kelul ketif ew zanê ku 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 mil ji ku de tê xwarin. Belê. Seyda we di nav axaftina xwe de we behs kir misilmantiya yanî îslama kurdî. Ê qesda we mebesta we bi îslama kurdî çi ye? Yanî îslama kurdî siyasî hebe yan Tiştnê dîn li gorî xisûsiyeta kulturî û çandî ye. Na, mewdû'ê siyasetê me je fêm kir. Yanî mewdû'ê siyasetê em je derketin. Min got ji heqê çi misilmanî heye ku ew jî weke xelkê ji xwe re bi siyasetê bixebitê. Bes min got ez naxwazim îmza îslamê, xitma dîn ji xwe re îstixdam. Dîn bi navê siyasetê. Em ji wê xilas bûn. Lakin ez behsa kulturê dikim. Ji ber ku îslam, dîn, min em yanî çend pîvan in. Her miletekî wî pîvanî di filtera xwe re derbas dikî. Li gora kultura xwe, kultura xwe û çanda xwe derbas dikî. Em niha li Mesîhiya mêzênin. Ez berê wextê ku zar bûm bi xwe ti mesele fêm nedikir. Em dihatine Qamişlo, me dixwend ser kenîsa nivîsandibû digot El Kenîsa El Ermeniye El Katolîkiye, El Ermeniye El Ersozoksiye, El Ermeniye El Protestantiye. Me fêm nedikir. Mezhebên cuda. Hem mezhebê cuda ne, bes Ermenî ne. Piştî qederkî stikakî dî tu dibêjin denî el Siryanî el Katolîkî el Siryanî el Ortodoksî ev me jev dernedixist. Piştî ku em bîrewer bûn dibêjê mêrkê Siryanî nikarê qewaid û pîvanê Katolîkîya fêm bike îlla di zimanê Siryanî de. Ermenî jî wilo, ê Erebî jî wilo, Kenîsa Keldanî jî wilo. Cemî'ê diyanata, cemî'ê mileta dîn filtera xwe re derbas dike. Taban gelekî Ji dîn distênî û di eynê wext de gelek tişta dê dîn. Belê. Tu li ereba meyzinê, li tirka meyzinê, heme ev îş kirine yanî. Di nav kurda de kurda hîna filtera xwe derbas kiriye yan na? Nekiriye. Sebebê wê na, ha dibê ku di nav kurda, nav a kurda re hinek tişt derbas bibe, efûwî. Bê hemdî xwe. Bê hemdî. Belê. Ama zanê kurda levirûnin, bê heyra ev dînê hay biha, ev dînê hay qinc. Miletê me nikarê jê fêdê bibînê. Li gora xisûsiyeta wî çê bikin. Em jê re terceme bikin. Em di filtera wî re derbas bikin. Ew me teqsîratî kir. Ji min bigire û heta ku em herin me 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 ew xizmet jê re nekir. Ji ber wilo jî miletê me niha cahil maye di dînê xwe de. Belê. Bi kurtî şêx yanî ji bo ku kurd bikaribin Misilmantiyê li gora xisûsiyeta xwe û taybetmendiya xwe, fîltera xwe çêbikin, bi kurtî gelekî çi pêwist e bê kirin? Gereke misilmanê me, zanê me yê dîndar, bilxisûs melê me ê hicra, evê ku yanî ev îmkaniyat li cem wan hene, gereke karibin bi milet re biştexilin bi zimanî wî. Pêxember dibêje xatîbûn nas ala qederî uqûlîhim. Li gora zanebûna wî pê jîrbûna wî zanebûna wî na. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam leyse leke min selatîke Illa ma aqilт. Behra te ji limêja te ew tiştê ku dijê fêm dikî. Eger însanekî limêj bikî çar saeta talî ku xilas kir ez jê bipirsim mer ez ê niha bakime mêrkê Kurd li Nisêbînê. Belê. Nisêbînê li Diyarbekirê. Pisma min te limêj kir te berê xwe da qublet. Te çi got? We bê wela seyda min got min ê carna hinek ji wan bi erebî jî dê da xwe tênî. Neweytu usellî ferda zuhrî arba rekaatin yan wê bêjê Allahu Ekber, min Fatîhe xwend. Fatîhe çi ye? Wê Bismillahirrahmanirrahîm, Elhamdulillahî Rabbil Alemîn Fatîhe xilas dike. Tişkî jê fehm nake. Min Tehiyatû xwend. Min ez bê Seyda Sofî, Mirîd, te ev iştexaliyê te dibêjin çi dibêjî? Tu bi kê re diştexilî? Doza te tê de çi ye? Wê bê Seyda heram heke tu jê fêm dikî ez jê fêm dikim. Belê. Mana wê ne li gora iştixaliya pêxember dibêje leyse leke min salatike illa ma eqilt. Behra te ji li mêja te tiştê got fêm dikê, behra te di vir de nîne. Wê çaxê ew mêjên ku dikin û tu wa teksta fehm nekê wek nayê Ez nabê ev li mêj betal e, na. Bes ew mana ku ji li mêjê gereke derkevê, ew elaqeta te bi Xwedê re, ew bakirina te bi Xwedê re, ewa ku derdê xwe deyne nav destê Xwedê, ew munacat û teyî va niha ez mala me jî ez iştixaliyê xeyrî kultura xwe dibêjim, çanda xwe dibêjim. Ew iştixaliyê ku ez karim bi Xwedê re biştexlim, Ew ji xelîlcê min nînin. Heta wextê dua, ez dixwazim duakê bikim, ez bê seyda min bielmîne duakî werdekî, min dielmêne pelekî dirêj. Ew pel ya bi erebî ye yan bi zimanekî dî ye, doza me heye, ez wê dozê deyme bal Xwedê, ji bipirsa bê te çi got, ez nizanim doza min çi ye. Yanî hûn dibêjin gerek e Kurd li gorî xisûsiyeta xwe yî netewî, civakî, çandî bikaribin dîn jî bi wir re derbas bikin. Nefsa yanî Îmamê Henefî radiyallahu anhu hê di beriya 1300 sal û tiştekî ewî camêrî ew heq da cemî'ê mileta. Got ji ber ku dîn nehatiye kultura xelkê bihelênê, dîn nehatiye çanda xelkê bihelênê, zimanê wan bihelênê. Dîn hatiye ve exlaqa ji wan re bêjî. Hurmet ji wan re kiriye. Selmanê Farisî ma Selmanê Farisî. Bîlal ma Hebeşî. Suheyb ma Rûmî. Lê pirsgirêk Şêx hûn yanî rast e di rastiya dîn lê lê di pratîkê de her û her em bêjin Kurd hatine helandin. Kurd hatine bi navê dîn zimanê wan hatiye helandin, nehatine qebûlkirin. Yanî ev jî heye. Em dibêjin û ez ez ji Ewropiya re jî ştexilîm. Li cem Mesîhiya jî ev heye. Li cem Mesîhiya heye dibêjinî en nesl muqeddes. Yanî di navbêna di Teksta pîroz. Aha. Ev li cem misilmana jî heye. Tişkî dî li cem wiha heye dibêjinî mumaresat el kenîse. Yanî di xîlala va 2000 salan de va zilama, va keşa, va kenîsa çi kiriye. Çi kir erê. Em gereke ferqê bikine, cidabûnê bikine navê nava her tişta de. Nesê muqeddes ku Qur'ana Kerîma yan suneta mutewatir ya sehîh a ku yanî qet'î delale em zanibin mutleqa pêxember ev ştexalî gotibê ew li cem heye. Ji xeyrî wê jî di bin vê nesa muqeddes de mala zanin vêna şerh heye. Di bin şerhê em dibêjinê hamiş, di bin hamişê de em dibêjin haşiye, di bin haşiyê de dibêjin telîq. Telîq û hamiş û şerh û ev timam cuhdê beşerî ye. Û xalîben ev te'ba beşera, xebata beşera tê tesîrkirin bi nêtê wa, bi xayatê wa, bi meslehetê wa. Misilman, misilman gelek caran nikarîbûn xwe ji enaniyatê xwe derxin. Kurd bûne qurbana va gemarê misilmana. Ema mutleqa nesê muqeddes yanî Qur'ana pîroz, sineta pêxemberî sehîh mutleqa ew heq da cemî'ê mileta û Kurd jî ji wan a. Belê, lê Kurda nikarîbûn. Kurda nikarîbûn ji diriya. Yek jî Kurd li halê xwe ew îmkaniyatî wî nebûn ku weke xelkê dakevê meydanê, daîmen li hêviya xelkê dima û ew ê ku ew dajotin ew îxlas buwar nebû. Belê, yanî ne paqiş bûn. Ne paqiş bûn. Belê. Şêx em vegerin li ser mesela ol û demê, serdemê. Yanî gelek kes dibêjin ev serdem serdema 21ê de heta dawiya sedsala bîsta jî demek nû e. Ev ol di dema xwe de berî 1400 salî yan jî berî 2000 sal ji bo serdemekê hatin, ji bo civakekê hatibûn di wê demê de. Dibê qet nikare bi dema îro de bimeşê. Kêm zêde gelek dînên din em bi nav nakin karîbûne heta derecekê xwe bi serdemê re li pêş xin, xwe li gora wê eyar bikin. Rexnek li misilmantiyê heye dibêje misilmantiyê nikariye her û her xwe bi serdemê re nû bike û ew qanûn û zakonên ku berî 1400 salî li ser wê civakê dihat danîn dixwazin di dema îro de jî di dema globalîzmê de û ev şoreşa teknîkî de jî li ser xelkê ferz bikin. Hûn ser vê çi dibêjin? Ew ji te xalî nehate bi şiklekî ji min re got, ez karim bêjim rast e. Belê. Ji ber ku te negote me ev xelkê hay go yanî îtîradê dikin dibê te got misilmanî. Belê. Misilmanî mana wê te behra zilama, xebata zilama te xiste nav de. Te nego îslam. Belê. Tu dibê misilmanî. Belê. Ew eyn nuqta ku ez pê diştexlim. Belê. Mumaresat el kenîse weke ku em bêjin xebata zilama bû weke sinêrekî ji me misilmana re. Me nikarîbû ji xwe min jê derxin. Halbukî pêxember dibêje aleyhî selat we selam. Ez nema ez nexwazim erebî bêjim ji bo xatirê dirêj nebê. Mana wê pêxember dibêje dîn kevn dibin. Dirizin, diqetin weke çawa cil dirizê Pêxember bi xwe wisa dibêje. Pêxember dibêje aleyhî selat we selam. İnnel edyane letexlequ kema yexlequ thewbu. Yexlequ yanî. Diqetê, Yanî mebesta wî pê çi ye? Qesda wî na, her serê qederkî divê misilman rûnin biguherin. Belê. Malûma îslam ne mana wê tê guherê yanî em ê vê kitêbê guherin bi kitêbkî dî. Na. Ew Quran serê sedî li gora yanî dirasata misilmana inu taban ew warê ku niha iştexaliya got çê dixebitê em gelek niha misilman hene em ji bin wê derketina û em lê dixebitin ku em misilman îslamiyê yanî em pêşxin. Li gora serdemê. A li gora dirasatê ma serê sedî ji heştê sedî ji heştê ji îslamê hemê nisûsê am in. Giştî ne. Yanî dikarê wilo jî bixwînî û dikarê wilo jî bixwînî. Belê. Ew 15 ne ya 20 in ew ê ku nayêne xwendin ila bi rêkê, ew mewdû meselekî elaqayê bi eqîdê re heye. Bi xeyb re. Bi xeyb re. Meselekî elaqayê bi îbadetê re heye. Ez çawa li mêja xwe bikim. Belê. Çawa rojiya xwe bigirim. Yanî ev meseleyê wilo belkî 15 ne yan gelekî ku em bêjin 20 in. Belê. Meseleyê ku elaqayê bi dinyayê ketiye û pêşketinê û rabûn û rûdinê û xebatê Li Quranê vegere li suneta pêxember de timam jî am in. Genel in yani. Yanî rê vekirine ku guhertin çê bibe. Insan, heq daye insan ku tu di vê xeta hay fera da yanî sed mitroye fera tu karibê wilo jî herê wilo jî herê. Yanî wek otobanekê. Çima di pratîkê de ev tişt pêk nehat? Heh sûcê misilmana ye. Misilmana fêm nedikirin ku ev heq ji wî re heye. Ilmen Qaîde melayê me mezinê me danîna. Mesela yek ji qaîda dibêjin la yunkeru texeyyurul ehkam bi texeyyurul ezman. Texyîra ehkama bi sebebî ezman ku bêne guhertina ehkama bi sebebê guhertina ezmana nayê înkarkirin. Heta Îmamê Malik. Îmamê Malik yek ji îmamê mezahiba ya û dilê wî cihî wî dilê me de gelkî mezin e. Wextê ku dihatin meselekê dipirsîn. Ez dixwazim melê me lê bipirsin li va Ez nuqtekê bêjim. Belê. Gelkî hurmeta min ji hicra re heye. Belê. Û ez insanekî min jî di hicra de xwendiye. Belê. Me digotiye kitêbê rêzê. Belê. Ilmê rêzê. Ilmê rêzê yanî bîdayetek e. Yanî di pêşiya wê de destpêkek e. Malê me timam di ilmê rêzê de man. Belê. Ez dixwazim li vir pirsekê bikim Şêx. Vê noqtê gêr tehmila min bike hinkî. Ev gelkî gelkî muhim e. Hûn adetê hûn evê ku hûn bi meseleyê televîzyona diştexilin daîmen hûn jî hinkî diktatorî îstemal dikin. Pê ve girêdayî Şêx ez dixwazim bêjim piçekî sarbûnek di navbera mela û xelkê de çêbûye. Bi bersiva we ve girêdayî. Belê. Em di ilmê rêzê de man. Ew ilmê rêzê mucered destpêk e. Belê. A dî me nexwend. Belê. Îmam Malik ji xwe re ez dixwazim malê min lê bihsênin. Ji va kitêbê xwe yî zer hinkî karibin ê dî jî bixwînin. Îmamê Malik got pirsek jê dikirin. Digot ekaînetun hâzîhî em setekûn? Ev mesela ku hûn fitwê ji min dixwazin çêbûwa yan wê çêbibê? Eger jê re gotiba çêbûwa ciwab dida. Eger gotiba na wela em dibê belkî çêbibê digot deûha li alîmî zemanîha digot ji melayê wî zemaniyê bihêlin. Yanî manayê pêşiyê me jî ew heq dane me. Lakin me'el esef Me ew heq îstimal nekiriye. Heta îro melek heye, ez ê jê re bêjim, Quran wilo dibêjê, hedîs wilo dibêjê, wê ji min re bêjê, Seydayê me filan kes berî sed salî ne weke te gotiye. Ê me ji min re ne derd e pismam. Ji min re derd e ku Îslam vê îştixaliya min qebûl bike. Qîma xwe bêne ku ez karibim di vî zemanî de herekekê bikim. Ji bo wilo jî sarbûn çêbû. Ez meselekê ji te bêjim. Riba. Riba Kurdê me di çanda xwe de navê dibê di zimanê xwe de dibêjin faiz. Belê. Halbukî faiz ne lafzekî ne îslamî ye, di îslamê de faiz nîne tişkî ku navê faiz bê nîne. Riba ye li cem me. Riba heram e. Belê. Ji ekberê kebaira ye. Belê. Sebeb riba çi ye? Çima îslamê riba heram kiriye? Ji ber ku te'del mêrkê feqîr tê. Belê. Xelkê dolemend îstiglal û îstismara malê xwe dikirin, mêrkê Feqîr diperçiqandin. Îro di qirnê 21ê de milet çewrê mujteme sindoqin çêkirina mal xistinê de. Navê wan dibêjin banka. Bank. Ev bankê ha çêbûne xisûsî ji bo xizmeta milet. Erê hinek fêde ji te distênê ji bo xatirê ev muesesa dewam bike ji ber ku ji te nestênê wê kevê. Melayê me heta îro Lê di meyzênê dibê ev na riba ya. Ji bîr dikê ku riba te heram kir ji bo tu mêrkê feqîr bihimênî. Tu niha wextê ku dibê danûstandina bengê re riba ya, tu te'dê mêrkê feqîr dikê tenê û hesren feqîrê misilman. Niha mêrkê dolemend mala dibê heram e ne heram e guhê xwe lê nakê. Îşî li mala wî diqedî. Belê. Feqîrê ku ne misilman jî guh lê nakî. Belê. Şêx ji ber ku dema me kurt e. Ev nuqte gelkî ji min muhim e. Ji bo xatirê mala xelat fêm nekin ji min. Misilmanê kurd dimênê, misilmanê feqîr dimênê. Ew ku neçê benqê xaniyê xwe ji benqê ava nekê, trimbêla xwe negirê, fabrîqa xwe çênekê, wê li erdê mênê. Belê. Piştî 50 salî Ev mêrkê mî feqîr, wê meyzenê xelk timam li pêşiya wî ket ew li talî mênê. Wê bê weyla mala Xwedê mala te xirakî. Te ez li taliya xelkê hiştim. Halbukî mala ew hişt bi zanebûna xwe, ne bi îslamê. Îslam nedixwest ku ev mêrkê feqîr perçiqî. Lê mala ji xeşîmtiya xwe ew perçiqand. Şêx bi kurtî çi ji mala tê xwestin ku bikaribe ew sarbûna wî navbera xwe û milet de hilînê? Bi kurtî ji kerema xwe re dema me kêm maye, gelek xalên giring jî mane hûn ser behs xeber bidin. Mala Divê însanekî misilmanekî heqîqî bî. Belê. Ez carna ji xelkê re dibêjim. Meselen wê ji min re bêjê Kurdê me şafiî ne. Belê. Dibê di filan meselê de gereke hukum şerîet halo bî. Belê. Te ji ku anî pismam? Dibê ez şafiî me. Ê pismam Seyda ka em kitêbê xwe vekin şafiî çi gotiye? Wê vegey şafiî tersî wî gotiye. Wê kitêbekê ji min ênê, bacûriyê wê ênê, ya bûceyremiyê ênê. Va wî wilo gotî, Ez dibêjime de Seyda, ne bê ez Şafiî me, bê ez Buceyremî me, bê ez Bacûrî me, bê ez meselen Xiznewî me, bê ez Qadirî me, ne bê ez Şafiî me. Şafiî ne weke te dibêjî. Ji mala tê xwestin ku misilman bî. Yanî ka Xwedê çi gotiye, pêxember çi gotiye. Bere xwe ji bin vî barê Kultura çanda 1400 salî çi hatiye gotin bere xwe ji bin derdixî. Zor spas. Şêx em vegerin ser yekîtiya misilmanan. Bi taybetî di welatê Ereba de ev axaftin, ev gotin, ev hevok, ev cümle gelekî tê dubarekirin. Yekîtiya misilmana, yekîtiya misilmana, yekîtiya misilmana û pê re jî 22 dewletê xwe yî netewî çêkirine lê dema tê li ser Kurda yan neteweyekê din vî tiştî heram dikin û qedexe dikin û gunehbariyên pir mezin bi ser wan kesan de dibarînin. Hûn ser vê meselê çi dibêjin? Bi kurtî. Ne me got ev însanê êdî irqçî, şovînî li cem wana el-gayetu tuberrir el-wesîla. Belê. El-muhim bigihê doza xwe rê çiqa gemar bê jêr ne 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 derde yanî. Û ew jî zanê Ku mixabin yanî li cem me hinek Kurdê me yê misilman hişê wa naşixulê qenc, hişê wa girtiye. Ew 22 dewletê wî erebî hene. Rokê nakeve bîra wî na yekîtiya misilmana. Ew dewlet xwîn di navbêna wa de dirijê, sîlah lev dikişênê, nabê em em misilman in, mixabin çima em wilo dikin. Roja ku mêrkê Kurd bê ez jî însan im, ez jî beşer im, ez jî zimanê me heye, xisûsiyeta me heye, çanda me heye. Dirajê wê beyreqê, dirajê wê tabloyê dibêjê dibê tu xwe ji bin siha Îslamê derxist. Ew zanê ku çend çend zilamî wî hene di welatê min de, ew jî wê li eynî wê tembûrê xin. Ez ê hinganê kevme nav di mesela de. Yan ez ê mecbûr bim weke çawa hinek niha îro xortê me wilo kirina. Yan wê mecbûr bê heyra madam Îslam dijê netewiya min e, min Îslam navê. Yan û xalib em wilo na. Yan em ê bêjin na wela madam dijî îslamê ye min netewî navê ez însanekî misilman ez xwe ji bin derraxim. Yanî fil di her du haleta di ji bin fêdê dibînî. Çi ez xwe di bin seha îslamê de bihêlim bê netewî ew wî fêde kir ji ber ku ez hiştime rêciber û kole li cem xwe û eger ez ji dînê min jî derxistim ez mame bê ferag hişt yanî boşlik hişt ez mame bê qiyem bê exlaq dîsa fêde heye. Belê. Fêde jê dî. Şêx em vegerin ser xalek dî belkî piçekî cuda bê ji ber ku hûn hatina Ewropa firseteke ku hûn bûn mêvanê bernama me. Ez dixwazim piçekî wilo çend xalên cuda cuda ji hevdu bi kurtî jî be hûn behs bikin gelekî baş e. Wek hûn dizanin mumkin e hûn bi xwe jî di nav de bûn. 12 Adara buhurî li bajarê Qamişlo serhildanek dest pê kir û li gelek bajarên Kurda heta Şamê jî belav bû. Nirxandina we, teqîma we bi giştî ji wê bûyerê re, ji wê serhildanê re çawa ye? Yanî ez însanekî yanî ez li Qamişlo me û ez xelkê re dirabim dirûnim. Welew gelek cara jî miletê min gazine ji min dike dibê tu li cem me namênî. Ber ku ez însanekî hinekî xebata min li derve jî heye. Belê. Yanî gelek cara ez nava heftiyê de ez ne li wê dê ma. Ew jî ez dixwazim qusura min efû kin. Dîsa di bin xizmeta wan de ye. Yanî wextê ku ez ne li Qamişlo bim dîsa di bin xizmeta wan de ye. Lakin ez dirabim dirûnim û ez fêm dikim û ez yanî mesela derb û teqsîm dikim yanî. Li gora Ku ez fêm dikim gerek e îro em nesekinin ser hêsra barandina hêsra. Tiştê ku li Qamişlo çêbû gelekî tiştekî mezin bû û fêdekî gelekî mezin ji miletê me re çêbû. Çawa fêde da me? Yanî weke ku ereb dibêjin dibê rubbe darretin nafia nafia mesaibu qewmin inde qewmin fewaidu. Gelek cara ez pê dihisam li televîzyonê zê vekim wê bêjin wela li sinêrê Îtalya li yan filan dewletê filan gemî ji ji Bosforê dihat. Mucerred got bê ji Bosforê dihat ez zanim got Kurd bûn. Yan vê wela Iraqiyûn got bê Iraqiyûn ez zanim got zêdeyî nîvî jê Kurd in. Digot neme digot wela ew sefîne şikest Mewca lê xist. 200 însan hate kuştin. 500 însan hate kuştin. Got bihesibênê di gemîkê de bi sedê însanê Kurd hatine kuştin. Di mesela Qamişlo de li gora a yanî jimara talî dor 40 însanî 42 însana yanî belkî hatibê kuştin. Yanî belkî dor 500 însanî 600 însanî hatibê birîndar kirin. Yanî belkî dor 5000 însan di ewlê wê de destpêka wê hate girtin. Lakin hêdî hêdî ê go şeqamek xwar ê go Pihînek xwar, êgo kete dolabekê, êgo kehrebek ji bo ê her keskî yanî Nesîbê xwe xwar. nesîbê xwe xwar derketin. Dor belkî niha dor 200 însanî kêmî 200 însanî Di yanî zindana êgo de mane. em wa nas dikin. Bil muqabil hinek hene xelk dibêjin dibê em nizanin li ku dê ne. Belê. Yanî hinekî wilo winda jî Belê. hene. Ala kulî hal. Em vegerin Tu ser va jimara feydayê. timama bijmêrê kuştiya û birîndara û û ê di zindana de bihesibênî. Tu ev Alî. ev wecihek. Alîk. Li aliyê dî meyzêne ev miletê ha bi yekîtiya xwe hesa. Belê. Ev miletê ha pê hesa ku xelk musteide karibê wîna ji kokê rakê. Belê. Adeten paz wextê ku gur dibînê dikê hev. Belê. Belkî ew gure gurê ha ûrê heywanekî. Belê. Qulikê. Belê. Lakin dibê sebeb ku ev fezê ha bigihê hev. Belê. Yanî îro tiştê ku ez dibînim gelek xîlafat û yanî tiştê yanî cida di nav milet de hebûn. Heta carna em dibêjin em heta îro di nav miletê me de yanî ez dibêjim wa yanî dîsa ez uzrê xwe dixwazim ez bi hê Mehmûdkî û Etmankî heye. Yanî ku ez ne Mehmûdkî bim heye ku avê nedime min. Belê. Kerê me heye Etmankî bê avê bidine ker nedine me. Belê. Ew di nav me de hebû. Belê. Lê piştî mesela ku li Qamişlo çêbû duwazdehê Azarê milet şiyar bû. Bi tehlûkê hisa. Îro niha ez ser bêjim. Ez insanekî musulman im. Belê. Ez insanekî bi siyasetê xeber nadim. Belê. Bes ez bi mêrkê Kurdî şoî re dirûnim. Belê. Me zî çiqasî Komûnîst re. Komûnîst re. Belê. Çiqasî dûrî min e? Ji ber ku ez zanim ez û wî her du Mustehdef in. Ez û wî her du gerek em xizmetekê ji vî miletê here bikin. Ew îtirafê min dike dibê heqê te ye tu misilman bî. Û ez jî îtirafê dikim ez wî heqî dînê me wî heqî didê te got tu însanekî ji xwe re komûnîst bî. Û roja qiyametê inne ileyna iyabehum thumme inne aleyna hisabehum. Lakin di vê mesela ha de ez mecbûr im destê Yanî roja qiyametê her yek nesîbê xwe dike. Her kesekî derîba xwe didê, vergiya îxtiyara xwe didê. Ji ber ku pêxember Xwedê ji pêxember re dibêje fezekkir innema ente muzekkir wezîfa te tu ji xelkê re bêjî leste aleyhim bimuseytir Yani tu bi zorê kesî tu bi zorê kesî ne nekî len tehdî men ehbebt welakin Allaha yehdî men yeşa ve qul el heqqu min rabbikum femen şaa felyu'min ve men şaa felyekfur. Belê. Seyda bûyerên ku li Qamişlo çêbûn bi kurtî encamên çi bûn? Çima ev Bûyer çêbû di nerîna we de. Ên netîca zilma 40 salî Cemî yanî çi tiştê ku hene xelk muerrix wextê ku behsa tişta dikin dibêjin esbab mubaşîre hene û esbab xêr mubaşîre esbab el-qerîbe û esbab el-beîde. Esbab el-qerîbe ez pê naştexlim yanî tiştê nêzîk ez pê naştexlim elem timam zanê meselek çêbû di wê stadê de di wê melebê de ez ne behsa wê nakim. Ama esbab el-beîde heye di xîlala vî 40 salî de Em bi erebî yanî em dibêjin îhtîqan. Yanî dil tijîbûnek. Miletê me dilî tijî bû, tijî bû, tijî bû. Ereb dibêjin dibê el qişşetu letî qesemet zahre el beîr. Yan en nuqta ku hişt ku ku bermîl bi ser ve herê, quleteyn bi ser ve herê yanî. Ev însanî ha Zêdeyî 300 hezarê wa îro nifûsa wî nîne. Zêdeyî deh kîlometr nizanim ser dirêja Sinêrê Sûrî û Tirkî erdî wî jî standiye. Her sibeh ji mala xwe derdikeve dibêjinê waye cuhtkarîk heye erdê ba wî û bavî na tajoyê. Heta îro meselen muamela ew yanî wetandaş Tirk dibêjin em bi Sûrî dibêjin muwatin muamela muwatina pêr nakê. Heta îro ez niha mîsalekê ji bêjim. Ez insanekî Ez vekirî me. Ez insanekî xebatê dikim dixa yanî di dervî xeleka netewiya xwe de jî yanî ez ke Sûrî jî ez xizmetê dikim, ke misilman jî ez xizmetê dikim. Heta îro meselen. Em ne Sûrî, min teqyîm dikê dibê Kurdî min esl Tirkî. Yanî ew uqde hey hey dimînî. Ku lew ez Sûrî me û ez xizmetê ji sefîna Sûrî re dikim û sefîna Sûrî go xerq bê ez ez û ehlê xwe xerq dibim û go xilas bê ez û ehlê xwe min xilas dibin hê teqîma min tê kirin Kurdî min esl Tirkî. Halbukî em di medreseyê de dixwînin em dibê hudûdê Sûriyê heta bi Cîbal Toros e. Yanî gereke wextê ku insaf hebê gereke bêjê Kurdî ihtellet Tirkiya aradîhî fî am keza. Yanî Kurdeke ku Tirkiya erdî wî dagirkir kiriye. Erdî wî ama ew ew îtîbar dike weke lekekê hey ji mir dibênê û tu çi teqîma go çê bê siba wezîfek çê bê daîrek çê bê xizmetek çê bê ew nuqteha hey Dihêlê ku ew firênê bixê ez ez paş kirim. Ev timam dihêlê ku miletê Kurd bi efewî wilo her kes kî ji mala xwe de derket û bû sebeb yanî em dibêjin tebîr ji vê alam û ji kulê xwe kir yanî. Belê. Seyda 12 deqê me mane hîna dîsê pirsê me mane. Ez dixwazim vê noqtê timam bikim ji bo xatirê wilo îdaa çê bibê. Ne ku ez vê tenê dibêjim. Heta serokê me Sûrî yanî Beşar el Esed ew Yanî em di îtîbar dikin însanekî gênc e û belkî fikrî wî nêzîkî me xorta bê yanî û li derve xwendiye. Eynî wî jî wextê ku ji mesela Qamişlo ştexilî, teyîb hinek cemaetê me îstixbarata wana digotin, digot destê xerîb meselê de heye. Got got na. Got ev mesela efewî bû, milet bi halê xwe pê ra bû û ez îtîqad dikim ew wî got. Lê ewel merre yanî em his dikin û teban me jê re seciland, ev qinciya ha me jê re seciland, got ez îtîqad dikim hinek ji miletê me yê Sûrî, Xaseten di wê mentiqê de berî 40 50 salî zulm lê hate kirin û gerek ev zulma wî li ser rabê û got got ev yanî qewmiya Kurdî cuzek ji vî cawê ji vî ji vî tevgina Sûriye. Taban wextê got niha îro ev serokê me wilo dibêjê ev tişkî gelekî qenc e. Bes eynî zeman de em pê dihisin çima ev 40 salî Wextê got te negot demek bû sebeb ku hinek fitne çêbû, problem çêbû. Ev pirsa yanî hanê ev tişta we behs kir bala min kişand ser pirsekê şêx. Guhertinên ku li Sûrî dibin heta kîjan dereceyê guhertinên têrê dikine yanî kafî ne yan na. Yanî heya kîjan dereceyê tenê di warê tîyorî, nezerî de dimînê. Taban ez insanekî ez insanekî waqiî ma. Belê. Realîst. Realîst bê çiya. Belê. Ez îtîqad dikim İslamê tevli ku yanî weke dibê rîsala Xwedê bû. Di 23 sala de heta karî bû yanî guhertinekê çêkê di nav Ereba de û belkî ew guhertin timam nebû jî. Belê. Yanî hêdî hêdî di mesela xemrê de di mesela gelek tişta de hêdî hêdî çû. Ez îtîqad nakim ku yanî Beşar Esed darekî sihrî pê re heye ku li vê dêxê weke Esa Mûsa wê bê mar. Lakin eynê zeman de qîmetê tişta heye. Yanî mesela Serokê Sûrî Beşar Esed em gelekî yanî em hinek amala pê ve girê didin. Û em heta mesela ez ke însanekî dîndar ez pê re me. Ke însanekî Kurd ez bi destî wî digirim. Ji ber ku ez îtîqad dikim ew însanekî nû e li ser vî li ser vî dezgahî, li ser vî rejîmî. Hûn texmîn dikin, belê. Em mûlo a xwe dibêjim, her însanekî a xwe dibêjê. Însanekî textor e, ji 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 textoriyê hatiye. Mutleqa wê gelekî tebî wî hebin vî dezgahî heta ku biguherî. Texîratin, guhertin çêbûn. Yanî me ev ne guhertine wextê ku dibêje El Qewmiyel Kurdiyê cuz min ensij. Ev guhertine û gelek guhertin çêbûn. Lê tenê bi axaftin. Lakin me'el esef heta niha miletê Kurd dibêje pismam yanî ev guhertin rast e tişkî baş e. Ez dixwazim yanî li gora waqe de yanî li gora erdê guhertin çêbibê. Yanî wextê ku tu dibêjê filan keso zulm lê bû. Gerek tu zulmê rakê. Divê ew zulm rabê. Ew zulm nakelfe illa emzak. Belê. Yanî divê bê kirin. Belê. Tişkî giran jêr niye. Yanî qudat dibêjin, qazî di mehkemê dibêjin, dibê li en tuxti'a fi tebri'a fi tebri'ati şexs xeyrun min en tuxti'a fi ittihami mi'a. Yanî ev mesela hene giran e. Em 300 hezar insan hene Kurd nifûsa we ji we hatiye standin. Got tu şaş bibê, tu sed hezarî bi şaşîtî nifûsa we bidê we, çêtir e ku tu hirmaneyê nifûsa yekî bikî. Belê. Şêx em heşt deqê me he mane haye we jê hebê. Ev ev heşt deqe we nikarin wilo we dirêj kirin. Zehmet e ji ber ku dema bernameyê ev e. Sê çar pirsê me hîna mane hûn bikaribin her pirsekê bi kurtî berçava re bibin gelekî baş be. Em veger mijarek dî nêzîkbûna Di nerîna we de wek şêxek û doktorê Îslamê nêzîkbûna misilmantiyê ji olên din yên di nav Kurda de bi taybetî ola Êzîdiya de yanî gelek çewtî çêbûn, nêzîkbûnên xelet çewt nav miletê me de çêbûn di dema xwe de beramberî olên din. Ev mesele têkilî gerek çawa be? Bi çi çavî li olên din bi taybetî ên birayên me yê Êzîdî û Mesîhî temaşe dikin? Yanî taban ez jî ez jî di wê rêyê de dixebitim yanî û komîteke me li Sûrî heye em bêjinê Lejnet el Emel el Îslamî el Mesîhî el Komîsyona Karê Îslamî û Mesîhî ya hevpar em xebatekê dikin. Ez îtîqad dikim her dînekî xisûsiyatê we hene. Yanî ez ne mumkin e ku ez qîma xwe bi teslîsê bînim. Yanî ew sêguçiya ku li cem mesîhiya heye yanî. Eynê zeman de mêrkê mesîhî ne meqûl e ku îmanê bi Muhemedên bênê ke pêxember. Ev her keskî xisûsiyet yanî ozellîka wî ne gerek em jê re bihêlin. Bes di eynê zeman de divê ez li dînê xwe meyzênim. Di dînê pêş Problemekî û muşkilekî bi dînê paş re heye. Belê. Yanî mes dînê cihûwa Belê. qebûl na dînê mesîhî ya nake. Belê. Ber ku qebûla dînê mesîhî bike îşê xwe xira dike. Belê ew piştî wî hatiye. Ew piştî wî hatiye. Belê. Dînê mesîhî jî nikare îslamê qebûl bike. Me'el esef yanî ez misilman im dînê me gereke dînê xelkê qebûl bike. Belê. Û min di Qur'ana xwe de gotiye 14 cara di Qur'anê derbas bê musaddiqan lima beyne yedeyye. Belê. Û gelek cara tekîd jî dike, bi îtîbar di nav ereba de ev diyanat hebûn, dibê musaddiqan lima beyne yedeyye min et-Tewratî wel-Încîl. Yanî ez hatime ji bo ez ava bikim. Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam ez hatime dîwarekî avaya. Cihê kelpîçekî nîne, ez ew kelpîç im. Yanî me qîmet daye dîwarê xelkî. Ji ber wilo jî misilman gerek e wê guhdanê bidine xelkê, heqê xelkê heye eqîda xwe, dînê xwe, olê xwe, çilo ji xwe re îxtiyar dikin heqê wî ye. Li axiretê her keskî wê derîbe û vêrgiya xwe bidê, xaseten ê ku di nav me de hene. Eger mesîhî bin, eger cihû bin, eger êzîdî bin û êzîdî hûn zanin yanî parçekî parçekî kurdî muhim e yanî. Gelek ji meseln mentiqen heye weke dibêjê Şingal, weke dibêjê meseln Şêxan filan menatiqne wax li welatê meseln Kurdistana Tirkî jî menatiqin hene. Ev însanê he eynê min e. Dibê ku ez jî zemanekî Yanî ber xelk li xwe nexweş newênê. Em kurd timam jî yanî em misilman bûna. Dibê ku ez jî însanekî yanî êzîdî bim zemanekî yan ez mesîhî bim û ez îftîxar dikim ku ez îro misilman bim. Ji heqê êzîdî heye ku îftîxar bike, îtîzaza xwe bike bi dînê xwe. Gerek em wî heqî bidinê de. Û di zanina min de gelek cara me kurda wextê ku me dîtiye malê me xweşik bi me re nameşin, gelek cara em li wa fitilîne jî. Yanî me hîle li wa kiriye. Yanî ev mesela kirîvaniyê di navbêna misilman û êzîdiya de. Ez zan dikim yek ji wê meselê ye. Yanî piştî ku mêrkê misilman yanî eqlî wî nedikişand ku ez niha li cem xelkê bere ji min re êzîdî bibihûrênin. Ew dibêjin mêrik. Bes ber di vir de ji me re derbas dikin. Em dibêjin ji bo xatirê ereb û xelk ji me em jê re dibêjin şeytan. Di irfa me misilmana de Xwedê û şeytan 180 dereceyê dûrî hev in. Ne wile ye? Tev li wê jî eqîda min ji min re dirist dirê ku ez bibime kirîvî wî. Yanî em dibêjin kirîviyê xwînê. Yanî ez pê re rabim di eynê eynê kozikê de ez xebatê bikim. Şêx em bi kurtî dîsa li ser mesela jinê di Îslamê de hûn çi dibêjin? Yanî gelek di vî warî de gelek rexne li Îslamê tê dibê ku Îslam heya jê tê jin xistiye qorzîkekî de û ku ji malê dernekevê. Berî hemû tiştî divê mero li Îslamê meyzênê ka çi kir? Yanî tu berî Îslamê meyzênê ka pîrek çi bû? Belê. Tiştê ku Îslamê kir ecayîb kir. Xizmetekî gelekî mezin ji pîrekê re kiriye. Rast ew guhertin çêbû lê dema îro. Mişkila me çi heye? Em daîmen li pişt dimeyzênin, em a pêş nameyzênin. Belê. Pîrek berî Îslamê dihate kuştin bi saxîtî. Belê. Îslamê tiştek kir. Ama mutleqa tiştê ku kir muteesir e bi zemanê xwe. Belê. Bi mekanê xwe. Ya eybê herî eyb ku em Îslamê bihêlin di wî tiştê ku kir. Îslamê rê ji me re vekir û heq daye min piştî 1400 salî ez xizmetê bikim. Em heta niha ke misilman em nikarin dînê xwe weke me got em pêş bixin. Ez hê dimeyzênim li pîrekê eynê meyzandina go Ebû Bekir ya Umer yan hera xeyrî misilman e jî ya Ebû Leheb û Ebû Cehil Li pîrekê dimeyzandin. Meseleyên nixumandinê. Halbukî, halbukî di sih salî de hatiye guhertin. Ez karim niha 20 nava, sih nava ez bêjim piştî sih salî seydayê zilama bûn. Pîrek, jin seydayê zilama bûn. Gelek ji va emê mezahibê ma li cem jina xwendine. Wextê ku weke misilman zend dikin, pîrek gereke çarçevkirî bê, di qula xanî de bê, Weke dibêjê du cara ji mal derkevê, carekê herê mara zilamê xwe, carekê herê tirba xwe. Eger wilo bana çawa karîbûn jin bibine seyda? Pêxember dibêje xuzû nisfa dînîkum an hadîhil humeyra, dibê nîvê dînê xwe ji Ayîşe bistênin. Aîşe çawa karê seydatiya umetekê bike wextê ku mê li çar dîwara da. Ah mutleqa gereke em bêjin pîrek zemanekî wê hebû, kulturek hebû, çandek hebû, mutleqa divê di wê çandê de xebatê bike berî 1400 salî. Piştî 1400 salî wextê ku ev çand bê guhertin. Yanî mesela wextê ku ez dibêjim şehdebûna di pîreka bi zilamekî ye ke misilman heqê me heye. Ji ber ku wextê ku me ev qanûn danî 1400 salî pîrek nexwendî bû. Pîrek ne di sahê de bû, ne di meydanê de bû. Hayê ji va tişta nebû. Ji ber lo Quranê te'lîl kiriye, gotiye en tadille ihdahuma fetuzekkir ihdahuma el-uxra. Yanî ji bo bêne bîre hev. Eger îro, eger îro pîrek bû profesor, pîrek zane bû ji zilam bêhtir, hê malên bêjê gereke di pîrek bi zilamekî bin, em ê bêjin em qusura min ji min re efû kin ji min re derve em ê bê em bê filan kes û hê hê bin zamçîkê zarokî mîstikî. Belê. Berê mezinê me gotina bixtê behsa Aîşe û zanebûna wê kirine. Aîşe qaidê sewrê bû. Aîşe şoreş tajot. Mezinê me dibêjin welew enne nisaa kemen zekerna lefuddilet nisaau ala ricalî. Eger pîrek weke Aîşe bane menî pîrek ser zilama de kirina. Şêx deqe û nîvek me maye. Ez dixwazim bi kurtî di dawiya bernameyê de hatina we yî Ewropa bi kurtî ji kerema xwe re di deqekê de. Ez hatime Ewropa kongrekî me hebû Dewr el Edyan fî Sinaet Kê ew kongre çêkiribû hûn ji hêla kê ve hatibûn vexwendin? Dewleta Nerwîcî çêkiribû, Wezareta Xaricî ya Nerwîcî çêkiribû û ez hatim sefîrê wa jî Tirk dê Büyük Elçî sefîrê wa jî bi min re hat heta wê dê bi min re man. Me xizmetekî zana min de zehf baş. Konferans ser çi bû? Konferans ser weke min ji te re got ka ol çi karê xizmetekê bike ji bo aştiyê. Ji bo aştiyê yanî. Û xaseten min ji wa re got ke însanekî kurd ez çawa îslamê fêm dikim û di gora nêrîna mêrkê misilmanî kurd em çi karin aştiyê ji vê heyatê re bikin yanî. Şêx Doktor Mihemed Meşûq El Xiznewî bibûre ji ber ku dem gelekî kêm bû bi rastî gelek mijar hene em me dixwest em li we guhdar bikin. Di dawiya bernameyê de em gelekî spasiya we dikin ku hûn beşdarî vê bernameyê bûn. Temaşevanên hêja li vê derê em gihan dawiya bernama xwe heya du heftiyê din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş. Ey şêxê min, şêxê şehîdan, di kîjan rûpelî de te binivîsînim, Kîjan destanan tu diafirîne di dîroka ciwaniya xewnê xwe de. Hilweşîne pêxemberan ji bêhna xwe bela. Bela jiyana koçberiya te me têr reng dike, me têr rastî dike, me têr mêraniya duwazdeh avdarê bike. Di asîmanên pakrewanên hebûna me Şêxê min. إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد إنما الحقوق تؤخذ بالقوة بالقوة بالقوة, بالقوة. Bavê Cezîra Bilbilî Şahveda bû li vê demê ey felek Dîroka bavê welatê Bilbilî Şahveda bû li vê demê ey felek Destê koç de piştê xakê birî Destê koç de piştê xakê birî Stêra we jandine ey felek Stêra we jandine ey felek Şêxê evîndar û şehîd. Cejna we pîroz dikin çavên belek, Cejna we pîroz dikin çavên belek. بحاجة إلى أن يحتفل بالموت فأنا أحد الناس الذين هم ليسوا بحاجة إلى أن يحتفلوا بالموت إلا إذا تمكنا أن نحول الموت إلى حياة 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 حياة. Ey felek kurban gelek azar idin Bê pir pirişkî ey felek Ey felek kurban gelek azar idin Bê pir pirişkî ey felek Maşuqî tavek ciwan bû koçkirî Maşuqî tavek ciwan bû koçkirî Badidan çerxat evin dar felek Badidan çerxat evin dar felek Ez dildarê te Şêx Maşuqê Xeznewî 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 Allahu Allah Allahu Allah Ey hawar, hawar, hawar. Ey hawar. Ey hawar. Yazdani dilovan hawar hawar. Ey hawar Yazdani mihriban hawar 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 Ey felek kurban gelek azar idi Ey felek kurban gelek azar idi Neşeli pirdirişki ey felek Ey felek Ey felek Maşuqi tabek ciwan bû koçkirî Maşuqi tabek ciwan bû koçkirî Badidan çerxat evin dar felek Ay felek. Li gundê Til Marûf Şêx Me'şûqê Xiznewî hate dinyayê. Li vî gundî zaroktiya xwe derbas kir. Malbata Xiznewî xwedî dîrokeka olî ne. Li ser destê wan gelek kes fêrî rêbazên sofegeriya Neqşebendî bûn. Lê Şêx Me'şûq di warekî din de jî pispor bû. Warekî ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê tîniyê wê bûn. Li gel mamostayê Şêx Me'şûq ez diçime mala wî. Cihê ku zanayê Kurd lê fêr bû û mezin bû. Dîn dawa emarê dike, ne dawa texrîbê dike. Mal û milk û merqedên malbatê 2014 de li ser destê DAIŞ hatine şewitandin. Kes ji malbatê li gund nemaye. Can timam şikandine, ev derî timam xira kirine. Mamoste di nav vê wêraniyê de ji min re behsa zîrekî û cudahiya Şêx Me'şûq dike. 40 salî teqrîben min ders da ez bûm ji sebîn heta bi 2010 yanî 40 salî man yanî teqrîben ez bihar nakim kes weke wî na jîr bû gelkî jîr bû min re derbas gelkî ji tilabê jîrî gelkî jîr bû ku min re derbas bû Şêx Me'şûq. Însanekî wilo îhtîram da însanê ji xwe meztir û da ke xasan yê mielimî wî bane yê ev cîlê me û ev tebeqa me ya mielima vir derê hada kêfa kêfa jêr dihat û qîmetê mielimtiyê didayê da yanî. إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد إنما الحقوق تؤخذ بالقوة لن نسمح بعد اليوم أن تنسوا شهداءكم. Şêx Maşûq bawernameya doktora di zanista olî de wergirtibû. Wî ola Îslamê jêdera rizgarî û azadiya gelên bindest didît. Lewma ola xwe parêzerê mafê gelê xwe didît. Piştî serhildana Rojavayê Kurdistanê di 2004 an de Şêx Maşûq weke vulkanekê fûriya û êdî bi dijwarî êrîşî desthilatê dikir. Gotinên herî dijwar hildibijartin û di demeke kurt de bû stêrkeke geş di esmanê Rojavayê Kurdistanê û mîna belendeyekî aşiqê rizgariyê bi firê ket. Serhildana Kurdistana Sûrî ya 2004 a ewî wextî hat xwe da xuyakirin ku ew bê dudilî li aliyê gelê xwe û kul û derdê wî disekinê. Feşbewlo pîreka jî û kesa kesê kolana tev de piştgiriya wî kirin. Bi vê hêza xurt kete nav kesê ku kar dikirin ji bo berxwedanê ji bo mafê miletê Kurd Kurdistana Sûrî de. Eger tu bipirsî çima îro ez karim wilo bêjim, ji ber ku berê xwediyê min nebûn. Berê ez esîrê firehekî muxaberate bûm, karîbû 20 sala min zindanê de bihêlî. Xwedanê karîzmeyeke taybet bû. Bi zimanekî zelal û nêzîkî êş û derdê xelkê gotar didan. Yên li mêj dikirin û nûnedikirin li mizgeftê kom dibûn da ku lê guhdarî bikin. Li vê mizgefta bênav û nîşan hezkirina netewî di dilê Kurdên Rojavayê Kurdistanê de geş kir. Deng û hawarên Şêxê Azadiyê tirs dixiste dilê neyarên Kurdan de. Kesayetiyeke wiha bi bandor metirsî li ba desthilatê çêdikir. Lewma hate tîrorkirin piştî ku hêviyên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê gul vedabûn. Yekê me hebû dîsa Murşid Mirşalî got Apo bavê min kuştin. Cem rastî gelkî em gelkî ketin heyecanê û zehmetiyê. Di sih û yekê meha pêncan de sala 2005 hikûmeta Sûriyê xeber da malbata Şêx Maşûq ku wan termê Şêx li nêzîkî biyabana Dêra Zorê dîtiye. Wê demê hikûmetê got ku bandek bi vî karî rabûye. Di yekê meha şeşan sala 2005 de bi amadebûna bêhtir ji 500,000 kesî Şêx Maşûq li goristana Qudûrbek li bajarê Qamişlo bi axa sar hate spartin. Lê vedenga peyv û gotinên wî yên agirîn hê jî di guh û dilê xelkê de germ û gur in. Nexasim dema digot, Maf ne bi xêr û sedeqeyan e, lê bi hêz û zorê têne standin. Cihê xwe ne tenê di dilê oldar. siyasetmedar û rewşenbîran de çêkiribû. Cihekî wî yê taybet di dilê piraniya Kurdên Rojavayê Kurdistanê de hebû. 15 sal di ser oxirkirin û şehîdkirina wî de derbas dibin, heta niha jî dîroka Rojavayê Kurdistanê kesayetiyeke wekû ya wî dubare nekiriye. Rengîn Şero, Rûdaw, Qamişlo. Şehîd maşûqê şehîd em teve bûne şagirt û mirîd Enu kir şopa kalê Şêx Seîd Qadî Muhammed Berzanê Egîd Enu kir şopa kalê Şêx Seîd Qadî Muhammed Berzanê Egîd. Ey şehîd şehîd, ey rêber şehîd, em te de bûne şagird û mirîd. Enu kir şopa kalê Şêx Seîd, Qadî Mihemed, Berzanê Egîd. Rêçek nû te da pêşiya min e, li başûr te got pîroz be dewlet. Rêçek nû te da pêşiya min e, li başûr te got pîroz be dewlet. Li ser zimanan hatiye kolan, aşûqê welat, navê Kurdistan. Li ser zimanan hatiye kolan, aşûqê welat, navê Kurdistan. Ey şehîd şehîd, ey rêber şehîd, em te de bûne şagird û mirîd. Enu kir şopa kalê Şêx Seîd, Qadî Mihemed, Berzanê Egîd. Seydayê şehîda tu yî Şêx Meşûqê Xeznewî Ji bona jînek azadî canê şîrîn te dayî Seydayê şehîda tu yî Şêx Meşûqê Xeznewî Ji bona jînek azadî canê şîrîn te dayî Buhara welat geş bûyî gula te ji nav xuyayî Buhara welat geş bûyî gula te ji nav xuyayî Xwestin ji berêv te rakin lê te ji kokê dikadayî Xwestin ji berêv te rakin lê te ji kokê dikadayî. Azadî qelen û xwîne şêxê min tu mizgînem Azadî qelen û xwîne şêxê min tu mizgînem Kîn û tirsa dilê dijmin Kurdistan tu bibîne Kîn û tirsa dilê dijmin Kurdistan tu bibîne Sûnd bi gor û canê pîroz tola te me bikin dûr Sûnd bi gor û canê pîroz tola te me bikin dûr Peyama te qet namêre Kurdistan xaka pîroz Peyama te qet namêre Kurdistan xaka pîroz.